تەوی پێکانینا ڕێکەفتنا دهۆکێ و دامەزراندنە لێڤەگەرە سیاسی یا کورد لە ڕۆژاوای کوردستانê û سەپاندنا سیستەما بنگehîn a lêvegerê heta niha lêvegera siyasî ku li gorî sîstema wê desteyeke siyasî ye ji bo danana stratîjîk û yekkirina helwesta gelê Kurd li Sûrî tir rol li biryaran û rêveberiya karûbarên Rojavayê Kurdistanê da nedîtiye. Li gorî madeya çaremîn ji sîstema bingehîn ku erk û armancên lêvegerê destnîşan dike, Kurd wek neteweke xwedî yeketiyeke coğrafî û siyasî tê naskirin. Lewra divê çarenivîsa pirsa wan li ser bingeha naskirina destûrî li Sûrê li gorî belgeyên navdewletî bêkirin. Li gorî vê xale êdî li şûna cudakirin û dabeşkirina Rojavayê Kurdistanê da navbera sê rêveberiyên xweserî sê kantonên cuda ne. Stûbariya Komîteya Cîbcîkirina Rêkeftina Dihokê ye ku şêweya rêveberiya xweserî û yekgirtî di warê coğrafî û siyasî de deyne. Derbarê kar û peywendiyên nav netewî sîstema bingehîn ya lêvegerê di madeya xwe ya pêncemîn de dibêje ku lêveger wê kar ji bo bihêzkirina peywendiyên Kurdistanî, pêşxistina şêweyên karên hevbeş û dabînkirina geş û hawayên li darxistina Kongreya Netewî kar bike. Di madeya xwe ya şeşemîn de lêvegerê tekez dike ku wê rêz li mafê mirovan, azadkirina giştî li gorî belgeyên navdewletî bêgirtin û aşîtiya civakî û pêvajoyên ku di navbera pêkhatiyên civakê da bên parastin. Derbarê endamên lêvegerê de sîstema bingehîn dibêje ku hemû endamên lêvegerê xwedî heman maf û erkanin û parezbendî ango hesanê parastî ne û biryar jî bi sazan û lêhevkirinên endamê tên danîn. Sîstema bingehîn ya lêvegera siyasî ne ji dûr û ne ji nêzik va behsa peywendî û şêweyên rêveberî û serperestîya dam û dezgehên sivîl û leşgerî yên girêdayê rêveberiya xweserî û her sê kantonên Cezîrê, Efrîn û Kobanî nekiriye. Lê di madeya xwe ya heftemîn da dibêje ku lêveger wê kar ji bo cîbcîkirina rêkeftina dihokê bike ku li gor xalên wê divê rêveberî bê pêşxistin û mijara leşgerî û rêveberiya wê jî bê çareserkirin.